بله تماشاوانین هێژامە خەبەرا خوێ تەماشای کرد بڕاستیژی منزەرەیەکە دلئێشە کو di nava alema İslamê de bûyerên dilêş rû didin li ber çavê Umeta İslamê em ê di derbarê Qudsê de Mescîdê Aqsayê de êrişên Siyonîstan de biaxivin. Lê kolîner û îlahiyatnas Mela Mahmud Qılınç mêvanê min e. Sêdayê min bixêr hatin. Belê mamoste xwedê ji we jî razî be. Mamoste weka hûn jî zanin ji dehê Gulanê û vir ve êrişên Siyonîstan li ser Mescîda Aqsayê û Qudsê berdewam dike. Gelek zarok, pîrek, îxtiyar, ciwan tên qetil kirin li ber çavê Umeta İslamê. Ez dixwazim vê pirsê ji we bipirsim mamoste. Ji bo bidawîkirina ev zulm û hovîtiya Siyonîstan li ser Mescîda Aqsayê û Qudsê hewciya Umeta İslamê çi bike? Hewce têkevin nava çi tevgerî? Bismillahirrahmanirrahim. Berî her tiştî yê li ser ekrana ser şaşa rehber TV got me temaşe Eslam û rêz û hurmetê xwe pêşkêşî hevat dikim. Ez dibêjim cejn û îda tevaya derbasbûyî pîroz bi mübarek bi xweda rojiya wan îbadetê got vê meha mübarek dikirine ji bo naxwe qebûl bike. û ez di destpêkê dê ez ji İsraîlê nabêjim dewlet ew şebeka terorîst ya got navê İsraîl navê dewleta İsraîl li xwe daniyê ez wê telqîn dikim. Bi sedem van êrişê gojdehê Gulanê heta roja me bi bal birayê me Filîstînî yê mazlûm ve got bomba bi ser wan ve dibarîne ez wan telqîn dikim û ez malbatê şehîda yê got di operasyona Gaze li Qudsê li Gaze li temamê erda Filîstîn got vê meha mübarek dê wan rojê mübarek dê got jiyana xwe ji dest dane û şehîd bûne bi cengawarî qehremanî bi gernasî şehîd bûne ez şehadeta teva pîroz dikim. Şehadet ji bo me Müslûmanan ji bo Ummeta İslamê ne winda bûne qezence bilakis qezence înşallah hûna şehîda wek tov wê di erdê de şîn bibe û neslê nû bi baweriya İslamê biya Qur'anê bigihîne neslekî cengawer înşallah wê bigihîne wan erdê muqaddes wê erda muqaddesî got Qur'ana pîroz dibêje me dora wê bi bereket gerandiye ew erd berxedana wî erdî tekoşîna wî erdî de hûna şehîdayê got wî erdî de rijandin înşallah wê bi sedema yekîtiya ummetê wê bi sedema got ummet li dora ala tewhîdê û serokekî muwahîd wê ummetê li hev bicivîne ji wê hêlê de berxedana Filîstîn ya Qudsê ya Gaze ji bo Ummeta İslamê îftixar e. Rastî ev ne êrişa dewleta terorîstiya yekemîn e û neya dawiyê jî heta ew şebeka terorê got li wê erdê hebe wê ev êriş berdewam bikin çünkî dewleta terorîst hebûna wê li ser Siyonîzmê hatiye damezrandin. Siyonîzmî malûmê we tevaye goşxwepê ve tu bawerî tu qewm û milleta qebûl nake cî golê ye lazim e ew hebe jê pê be ji geydî xwe temamê millet û qewmê dê gulam û rêjber ji wana xwe dibîne. İsraîl di baweriya wê de ew heye di baweriya Siyonîzmê de ew heye ji ber wê ev êrişên li Qudsê yê got li Gaze li Filîstîn li birayê me tê kirin neya yekemîn e neya dawiye jî û wê ji ev êriş heta ev şebeke hebe wê berdewam bike. Bi rastî birayê me Filîstînî li Gaze li Filîstîn li Qudsê ne bi şebeka Siyonîst re mücadelê dike. Heqîqetê de Hamas bi Amerîka re mücadelê dike. Bi heqîqetê de Hamas bu küfra dünyaya hemûyê re mücadelê dike. Çünkü küfra dünyaya hemû piştgiriya şebeka terorîst dikin. Amerika rasta ne dizî piştgiriya şebeka devleta terorîst dike û veya îlan dike di daxuyaniyê xwe de beyan dike mixabil pêşberî veya dewletê İslamê deng ji wan nayê serokê dewletê İslamê îfrotî her wekî deng naçewan dengê mazlûma ev qêrîn û hewara dayîkên Filîstînî her wekî nabîzin qet xewra dikin ya got Müslûmana deşîne ev e ji xwe gazname jî
جوان تونه چونکی هر یک جوان غلام دولت اوروپا نه غلام امریکا نه بنی اوروپا و امریکا هاتنه اقتداری روجاگو بیاوان نکرد یعنی سر قدافی یعنی سر صدام و بینه سر وان چونکی اواناجی دست بکده زلامه وان بو جبروی بلکی ایرو سروکو دولت مسلمانا راستا بريفا قاوي ديبار جبو مثلا قدسي جبو مثلا فلسطين ناويجن او بشرميزار بوني خوا وخوازن خلقي خوا بخابينن يعني هو قناما كردية مجال بين شرميزار كرن او بوي يعني ايرو فانغا داويجن قاوي جي بيتر ديبار يعني قاوي عسكري قاوي مداخله راست مداخله اسرائیل بکن ناویجن از ویاجی دسپرم و دولت اسلامی یکو ناویوان مسلمان شو خلقوان مسلمان رجموان غیر اسلامی رجموان لایقن دموکراتن یه نکا رجمی جداترن یه نکا قرالیتن رجموان غیر اسلامی نه اف دولت یکو خلقوان مسلمانن حتی پرسگیرک هندور خواه çareser nekin, nikarim havr ittifaqekê bikin û ji bo dewleta Siyonîst bisekînînin ji bo wehşeta dewleta Siyonîst bisekînînin nikarim tu gava jî bavêjin. Ya bûyîntir Belê mamoste dixwazim dema me ji ber ku hindik dixwazim pirsa xwe ya duyem jî ji we bipirsim. Mamoste weka hûn jî dibînin weka we jî got bertek û tepkiyên li dijî Siyonîstan êrişê Siyonîstan tê nîşandayîn bixusus ji alema İslamê ev bertek û tepkî tê nîşandayîn serokên dewletên İslamê welatên İslamê erdnegariya İslamê bertek û tepkî nîşandin lê belê gavên emelî heta nêvêga nehatine nîşandayîn. Lê belê daliyê din de jî têkiliyên bi Siyonîstan re dalîkî de berdewam dike hem eskerî be ticarî be îqtisadî be û di vî warî de çi dibêjin yanî li welatên İslamê li erdnegariya İslamê mehsulên Siyonîstan tê firotin têkiliyên wayên îqtisadî û aborî heye û di vî warî de çi dibêjin mamoste? Yani tarih ve ihaneta van devlet-i Müslüman ji bir nake. Yani wejani İslam jelekê de wehşetek gohovîtiyek pir mezin gohovîtiyek pir girîn go İsrail êrişî Müslümanî gazet ki êrişî sivîlat ki zarokat ku ji sebiyê hîn bi pêçekê din nav wan nehatin kirin dikujî û ji heladê de hê elçiyê dewleta terorîst nava dewletê Müslümana nêzî pêncî pênc şêst dewletî hê nav de ye mixabin yani ev neqewtandina van elçiya û têkiliyê van dewleta Siyonîst re berdewam dike ji kur de dilê me birîn dike tarîx vê îxanetê wê binivîsîne bi rastî. Gelîkek beriya gelîkekê ew yekîtiya teşkilata İslamê got Türkiye dibêjin İslam İşbirliği Teşkilatı yekîtiya teşkilata dewletê Müslüman ji xwe sedemê damezrandina vê teşkilatê ji bo Qudsê ye. Çawa Qudüs hatiye esîrkirin, çawa Qudüs hatiye îşgal kirin, ev teşkilat hatiye ava kirin. Yani sedemê damezrandina vê teşkilatê ji bo azadiya Qudsê ye. Mixabin çend roj do ev teşkilat topu dîsa ji bil şermîzariyê tu tepkî û reaksiyon pêşberî dewleta terorîst nekirin. Em dibêjin gelîkek beriya gelîkekê dewletê Müslüman lazim e elçiyê İsraîlî terorîst nav xwe biqewtînin, lazim e tevê ew peyman û ew anlaşmeyê got navêna xwe de kirine wana dawî bikin û alaqê xwe ji dewleta terorîst bibirin, tepkî û reaksiyonê xwe bi vî şeklî dîtbar bikin yani somut bikin belkî dewleta terorîst jî gavnî dîtbar bavêje yana dewleta terorîst elimiye bi rastî yani şermîzarkirina van dewleta îdî eyb nake tu hesaba jî nake. Goldamehî serkomarê dewleta terorîstî yekemî ne yeke ya got dewlet ava kiriye dibêje rojama Qudüs meslen rojama Qudüs îşgal kir heta sibehê ez ranezam çünkü guman dikir sibê wê ordiyê dewletê dora me yê Müslümana tev li ber deriyê İsraîl bin
بس دبێ بوسبە دەولەتێ مسلمانە هەو دیسا ji bil şermîzarkirinê pê tu tepkî û reaksiyon nekirin. Yani kurmancî deyimek heye dibêje filan kes delavê filan kes qam kiriye. İsraîl jî delavê dewletê Müslüman qam kiriye. Di vî warî de tiştek li xalqê Müslüman keve lazim e rejimê xwe mecbûr bikin. Yani baskiyê tadê rejimê xwe bikin ji bo ku rejimê wan di vî warî de gavê bavêje yana yani hewa xweş e yê kral û serok û pêşkêşê dewleta xwar serayê xwe de vê wexşetê lê diferricin û hew çayê wan destê wan de çaxayek de ekrana wexşet derkeve dibe wax wax. Ev jî vê pirsgirêkê vê meselê çareser nake. Yani xalqê Müslüman lazim e vî warî de du'a tenê ji wan jî ne kafiye. Lazim e rejimê xwe mecbûr bikin. Yani ev mecbûriyet bi qiyama be, bi daxuyaniya be, bi birênî cuda be lazim e rejimê dewletê xwe mecbûr bikin ku ji bo alaqê xwe ji dewletê ji dewleta terorîst bibirin. Ya muhîm jî ji bo ordiyek navend goçêkin baskiyê li rejimê xwe bikin. Çünkü İsraîl ev heqîqetek e yani em qebûl bikin jî nekin jî dûr Amerîka heye. Alema xerbê tev heye. Yani dewletê Müslüman jî yek tenê belkî pêre dernexserî. Bes yek karî gavnî dîvbar bavêje. Vî warî de belkî wesîfa Tirkî, mesuliyeta Tirkî belkî diya pêşiya hemû alema İslamê de çünkü heta tarîxet nêz ew erdê Osmanî bûn. Li ser wan erda yani dewleta Tirkî dibin tehekkuma dewleta Osmanî de bû ew erdana. Ji ber dewleta Tirkî neviye Abdülhamid'in belki mesuliyeta wan bêtir çünkü Abdülhamid bi pera Kudüs nefgot heta li îxtidarê bû neht ew lingê Siyonîstayî necîs herin wan erda dixin tehekkuma xwe. Wî warî de mesuliyeta bi sedem neviye Osmanî ne mesuliyeta dewleta Tirkî hêzê de dire. Em hêvîdarê dewletê vî warî de gavnî dîtbar bavêje belkî dewletî îş cesaret bisînin piştgiriya wê bis bikin û ji dewleta Siyonîst re bêjin îdî bes e. Mamoste Xwedayê Teala ji we razî be ji bo ev nerxandinê we bi rastî mijarek wisa ye ku navenda Umeta Îslamê ye mijareka aqîdevî ye û hewcê li ser gelek dem û wext bê naxaftin ji ber ku dema me hindike hatin dawiya dema xwe Xwedayê Teala ji we razî be înşallah. Razî be sazim de jî bêjin beremdar bin yani bera Umeta Îslamê dilşad be bu cemaatek wek Hamas dewletê Ereba bi tevê hêz û quweta xwe şeş roja kirin nekirin ancak şeş roja karî bûn İsraîl re şer bikirana bes bi alîkariya xwe da cemaatek wek Hamas ev serê 10 roja ye bi kufra dünyayê hemû ya herî bi quwet re şer dike û înşallah jî em hêvîdarin Xweda Azze ve Celle wê van birayê me muzaffer bike çünkü Qur'ana pîroz dibêje gelek civat û cemaatê biçûk û hindik bi alîkariya Xweda zorayiyê pir birine. Em jî cihada wan em careke din dibêjin pîroz be mübarek be cihada wan ji bo Umeta Îslamê îftixar e em tev bi Hamasê cihada Hamasê îftixar dikin. Xwedayê Teala ji we razî be Xwedayê Teala alîkarê birayê me Müslüman êl wê derê mücadela li dijî Siyonîstan dide bibe înşallah.